wê nûçegihanê me amade bin. Destpêkê em ê rewşa Enqere, piştre jî rewşa Stenbolê ji nûçegihanê xwe bigirin. Her du nûçegihanê me jî wê li ser ekranê bin û bi xêr hatin bernameya me. Spas. Belê, em yekser biçin gel Gönül. Gönül tu li Enqereyê lûtkeyê dişopînî. Agahiyên dawî derbarê lûtkeyê de em ji te bigirin. Rewşa li Enqereyê niha çawa ye? Belê, li roja duyem ya lûtkeyê îro berdewam dike. Lê ez dixwazim behsa do bikim hinek bi awayekî kurt. Lûtkeya NATO'yê ya 33emîn do li Enqerê dest pê kir. Gelek serok, wezîr, dîplomatên pilebilind hatin Enqerê. Do roja yekem ya lûtkeyê bû. Lûtkeya yekem bi foruma pîşesaziya parastinê dest pê kir. Di vê forumê de bi peymanên parastinê yên bi dehan milyar dolaran hatin îmzakirin. Wekî din do Serokê Amerîkayê Donald Trump hatibû Enqerê û ji alî Serokomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdoganê ve bi avayek fermî hat pêşwazîkirin. Piştî vê pêşwazîkirinê her du alî li gel heyetên xwe û hevdîtinek pêk anîn. Piştî wê hevdîtinê her du alî pirsên rojnamegeran bersivandin. Donald Trump di wê daxuyaniyê çapemeniyê de axivî û got wê mueydeyên li ser Tirkiyeyê yên bi navê Katsa wê bên rakirin. Her wisa dayîna şerên çekên balafirên şer yên F-35 jî ji bo Tirkiyeyê wê carek din ber çawa derbas bikin wê binirxînin. Wekî din serokên dewletan û hevjînên wan li Beştepeya Kuliya Beştepeyê ji aliyê Serokomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan û hevjîna wê Emîne Erdoganê ve hatin pêşwazîkirin. Di wê keliyê de bi giştî wêneyek jî hat girtin. Di her lûtkeya NATO'yê de wêne tên girtin. Her wisa ji bo mêvanan resepsiyon û xwarin jî hatin dayîn. Wekî din Serokkomarê Ukraynayê Vladimir Zelenskiy jî do di lûtkeyê de axivî û got, Em ji bo parastina welatê xwe ji mitefîkên xwe dixwazin ku bila pergala parastina ya hewayê bidine me. Wekî din Wê do erê roja yekem ya lûtkeyê bû lê wezîr civiyabûn û hin bername pêk hatibûn. Îro bi di rûniştinên fermî de wê serokên dewletan bicivin, wê li ser çend mijaran biaxivin, gotûbêj bikin. Taybet jî çend mijar, taybet çar mijar derketin pêş, mesref û lêçûnên parastinê, veberhênanên parastinê, qonaxa serdema 3.0 ya NATO'yê û piştgiriya ji bo Ukraynayê mijarên sereke wek mijarên sereke derdikevin pêş. Wekî din wê Serokê Amerîkayê Donald Trump îro wê Serokkomarê Ukraynayê Vladimir Zelenskiy re hevdîtinek pêk bîne. Her wisa wê Serokê Hikûmeta Veguhezê Ahmed Şara re jî hevdîtinek pêk bîne. Piştî ku lûtke îro bi dawî bû wê belavokek bê belavkirin û dawî de wê daxuyaniya çapemenî jî bê dayîn. Gelekî em spas dikin Gönül te agahên dawî ji me re parve kirin. Ha yekser jî em biçin Stenbolê nûçegihanê me Eyûp Ox li wir bi me re ye. Eyûp li dijî vê lûtkeya bilind ya NATO'yê gelek xwepêşandan hebûn li Stenbolê ji doh ve gelek kes jî hatine binçavkirin. Îro rewş çi ye? Em agahên dawî ji te bigirin. Belê wekî we jî diyar kir ne tenê do beriya do jî pêr li Kadıköyê Bi pêşengiya Koordinasyona ji NATO'yê re na çalakî hatin darxistin. Pêr li Kadıköyê hate darxistin. Doh jî li Taksimê li pêşiya AKM'ya Taksimê kombûnekî çêbû û ber bi Dolmabahçeyê meşiyan. Wekî tê zanîn ev meşekî sîmgewî ye, dîrokî ye. Ji lewre Deniz Gezmiş û hevalên xwe dema heştê 1968an de Fîloya şeşemîn a NATO'yê hatibû Tirkiyeyê ji bo protestoyê vê meşê li dar xistibûn. Do jî dirûşmeyên derketin pêş ew bûn. Yanê gotin fîloya şeşemîn ji bîr nekin, em ê wî şopê bidomînin. Em NATO'yê naxwazin. NATO rêxistinekî şer e, a berbelavkar e, emperyalîst e û ji gelan re şer tîne. Bütçeya ku ji NATO'yê re ji şer re vediqetînin ji bo karkeran, ji bo kedkaran veqetînin. Li Tirkiyeyê wekî tê zanîn va demê dawî di vê mêrê de jî gelekî protesto û çalakî derketin. Rewşa aborî jî gelekî xirab e. Zêdetir nîqaşên bi vê rengê derketin pêş. Di xwepêşandanê do de pêr de binçavkirin çênebûn lê belê do hem li Kadıköyê hem jî li Taksimê piştî ku ew girseya mezin meşiya beşekî ciwan xwestin ji Taksimê bime ji kolana Îstîklalê bimeşin Taksimê ji aliyê polîsan ve bi tundiyekî mezin hatin binçavkirin. Dîsa li Kadıköyê heman tişt qewimî girseya ku dixwest bimeşe mafê xwe yê protestoyî bi kar bîne hat binçavkirin. Ciwanek jî li gorî agahiyên me bi dest xistiye. Di wî destwerdanê de piştî tundiya polîsan û Hêzên ewlehiya taybet ê metroyê di metroyê de hate qefaltin û milê wê hate şikandin. Îro jî li deverên cihêreng dê çalakî bidomin, bernameyekî wisa bi pergal ku em dizanin nîne vê heya vê demê nehatiye eşkerekirin. Lê belê nerazîbûnên li hember NATOyê, civîna NATOyê hêj berdewam dikin. Belê. Em gelekî spas dikin. Eyûp Ok nûçegihanê me ji Stenbolê jî rewşa dawî ji me re ragihand. Di heman demê de Gunul Gun nûçegihana me li Enqerê lûtke dişopand. Ev agahiyên dawî jî bi me re parve kirin.